Tirkiye wêzgeheka giring a piraniya geştên Barzanî bû bo derveyê welat. Beriya niha li piraniya geştên xwe de bo derveyê welat yan li Tirkiye dest pê kiriye yan jî li Tirkiye dawî bi geştên xwe aniye. Vê carê jî biryara roja Yekşembiya dahatî bi seredana Tirkiye û civîn li gel Erdogan Serokkomarê wî welatî dawî bi geşta xwe bînitin bo Ewropa. Bi axiftina Îbrahîm Kalin, peyvderê Serokatiya Komariya Tirkiye biryare dê civîna navbera Barzanî û Erdogan de pirsa berhingarbûna DAIŞ û PKK, operasyona Musul û pirsa Şingal û Tel Efer gotûbêj bikin. Sebaret bi giringiya seredana Barzanî jî bo Tirkiye, peyvdarê Serokatiya Komariya Tirkiye ragihand, ev seredana giringiya xwe heye çunku li gel Barzanî û îdareya Hewlêrê sebaret bi berhingarbûna DAIŞ û PKK di heman xal de rawestiyane. Her wiha gotî, di wî biyavî de her çende hevbendiya navbera wan pêstir lê bihêtin, hinda din jî mifa bo her du aliyan dibe. Beriya niha jî li destpêka sala 2017 Bînalî Yildirim li demê seredana wî bi Herêma Kurdistanê û civîn li gel Barzanî ragihand bû. Çalakiyên PKK li Herêma Kurdistanê bo ser Tirkiya cihê qebûlkirinê nîne. Ji ber vê yekê hebûna PKK li Şengalê bi tenê arîşa Tirkiya nîne, belku arîşa Herêma Kurdistanê û Iraqê ye jî. Her çende Tirkiye ev xwe dibêjtin wekû êk temaşeyî PKK û DAIŞ dike, lê ewa piraniya şerezên siyaseta Tirkiye li ser rijdin ew e. Bo Tirkiye DAIŞ arîşa serekî nîne, belku Tirkiye du arîşên serekî hene ew jî arîşa PKK û arîşa Rojavayê Kurdistanê ye. Her ji ber vê yekê bi nerîna şerezên siyaseta Tirkiye serektirîn babet di civîna Barzanî û Erdogan de pirsa berhingarbûna PKK û pirsa YPG û Rojavayê Kurdistanê ye. Çêdibîtin PKK jî vê carê dilgiraniya seredana Barzanî bind bo Tirkiye. Her ji ber vê yekê Murat Qereylan endamê Komîteya Rêveberiya PKK pêşbîniya rûdana şerekê mezin kir navbera PKK û artêşa Tirkiye li Qendîl. Qereylan di daxwina xwe de bo mîdyên PKK daxwaz kir. Di wî şerî de ku pêşbînî tê kirin li Qendîl rû bide çi Kurdek harîkariya Tirkiya neketin û û nebîte rênîşanderê artêşa Tirkiya. Beriya niha jî gelek caran berpirsên Tirkiya behs ji êriş kirin bo ser Qendîl kirine. Li heya ku artêşa Tirkiya bigihîte Qendîl bi tenê du rêk hene. Yan divêtin artêşa Tirkiya bi Îranê de derbas bîtin yan jî divêtin li rêka axa herêmê êrişê bikete ser Qendîl. Ev li vêre pisyar ew e. Gelo Barzanî dê razî bîtin bi wêkê artêşa Tirkiya bi nav axa herêmê de biçîte Qendîl, bê wî pêgehî beşek ji şarezên siyaseta herêmê li ceman wiha ye. Rêkdane bi artêşa Tirkiya di nava Herêma Kurdistanê de biçîte Qendîl, di nava nerîna giştiya Kurdî de dê gelek giran li ser Barzanî û hizba wî kevît.